Îro hevkara me Şînda Biro dakete kolanên bajarê Amûdê û rapirsînek hazir kir li ser xwarina ku li ber rokê û gemarê dimîne û tê firotin ka em ê lê guhdar bikin. Xwedê ev zahîra gelekî selbî wek dibê zahîra gelekî wê nexweşiya pir dike û nexweşiya bela dike û zahîra xasen ev ferûcê me ji mistewre tên ferûcê misellecin bil esas al esas ew bi xwe dibê di berrada di wilo bê miwezeandin a nika li vê de tu dibînî sûka Amûdê li ber rokê yê ev roka nîv saet saetek tiştek li ber dimîne tu dibîne dibê cerasîm wilo gelek nexweşiya bela dike gelek nexweşiya tîne temwîn nemaye muhasebe nemaye kesek reqabe nemaye em bi hêvînek muesesatin doktorin kesin vê bişopînin vê mesela hanê. Xwarina mekşûfî gilsûkê yanî ev wek te got merûk anka bêtir rojî li ser erbana wan tê danîn ev gelek mêş xwe li ser digirin bi taliyê vaya giş dibin nexweşiyê vedigerin li zaroka û li mala yanî va istihlakek yewmî yê vaya. Ala esas wek li canê muraqebî hene ji Encumena Niştimanî Kurdî û ji Encumena Rojavayê Kurdistan û yanî kesek ji wan li cana wek dê bi dora xwe nalîze xasan di bajarê Amûdê de. Ana goşt giş em nizanin ev goştê gilsûkê tê firotin ka goşt li li meslexê tê şerjêkirin ya li mala tê şerjêkirin ev goştaya ka heywanê sax in ê mirî ne em keş me nizane bi rastî. Bi rastî tişkî ne baş e vaya. Yanî xwarina ser şara îsal gelkî dinya germ e û nexweşî jî çêbûne. Yanî ez ji te re bêjim xwarin gitim gi mekşûf be ne baş e. Divê gi mehelat nedebe, gi cemed li ser hebe, gi gemar neyê ser. Bajar ne paqij e. Ev di vê fetra rojiyê de gelkî xwarinê mekşûf derketin ser şar'a wek divarin şar'ê dimeşin sûkê de merûkê û mişebek û tenarî guştik mêş û toz xwe lê digire. Ev tişta ya gelkî ji siheta însan re ne baş e. Fetra hanê zahirin gelkî pîs întîşar dibin wek ev xwarinê ser şar'a tên firotin û ew xwarinana ne xetandî ne wek lefê felafil ew felafil bi zeyta gemar çêdibe û ne xetandî jî û ev tiştana gelkî tehdê li xelkê dikin wexta bikirin û bixwin.